Belê bîneran mijara dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê evên girtî bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê girtîne. Taban ser astê nêv dewletê hewl tête dan dadgeh bête dirustkirin nehatiye dirustkirin. Ser astê ew çekdarên DAIŞ'ê ku biyanîne welatê wan vegerîn an dadgeheka dî çêken her nebûye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê proje yasayê qebûl kiriye dê bo parlemanî bişîne eger parlemanî qebûl kir êdî dê biya dê bîte yasa û dibe jî bibe yasa ji ber ku mijara dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê ku tawanên gelekên hov derheqî Kurdistanê kirine, derheqî civakê me kirine bi taybetî derheqî civaka herî resen, pêkhateya herî resen a Kurdistanê ji aliyê olî û netewî ve ew jî Kurdên Êzidî kirine. Şêx Şamo şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bo karûbarên Êzidiyan û hevdem Serokê Desteya Bilind ya Bingehê Roşinbîriyê Laliş e. Şêx dema te baş be. Gelo û pejirandina vî proje yasayî ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve tu zanî rêkarên din jî hene dê biçe parlemanî jî. Hûn çawa dinirxînin? Gelek spas, spas bo vê dîdarê. Rastî gaveke ya giring û gerek bû li gor dadmendiya Êzidiya ya bi serê wan hatî li wê cînosayda 2014 erkekî niştîmanî netewî însanî bû. Hikûmeta Mesrûr Barzanî duhî di rûniştinekê de civînekê de biryar li ser avakirina Dadgeha Yasayî ya Tawanên DAIŞ li Kurdistanê ava kin. Ev e xwe bi xwe dilxweşiyeke seranser li nav Êzidiya peyda dike û û hinekê hinekê birînê birînê Şingalê hinekê derman dike. Belê, belê Şêx Şamo tu bi xwe jî şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tu pêştir jî parlamentar bû yekî ji kesayetiyên Êzidiyayî. Gavên kabînaneyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derheqî Êzidiyan, derheqî wan tawanên beramberê wan hatiye kirin, derheqî parastina vê pekhetê tu çawa dibînî gelo? Zanê KKK gavet Hikûmeta Herêma Kurdistanê Hikûmeta Mesrûr Barzanî ne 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 bes gotin û eqwal in. Kirin û ef'al in. Tête bîra min Sala 2017 Sekreterê Giştiyê UN seredana Kurdistanê kir piştî dîdara wî li gel cenabê Serok Barzanî dîdarek li gel rehmetiyê Mîr Tehsîn Beg û rehmetiyê Baba Şêx hebû ez bi xwe li dîdarê hazir bûm. Cenabê wî got gotî peyama we êzdiya cenabê Serok Barzanî berfireh gihandiye min ez baş li êş û azarê we digehim. Me li ber e û me biryar jî daye em dadgeheke mehellî tabiekî nêvdewletî wergire em ava kin ji bona sizadana wan wan kafir û zalimên ew zordariya li Êzdiya kirî. Ew bû piştê hingê bi şeş heyva Encûmenê Asayîşê Nêvdewletî Birya biryar li ser biryareke bi hejmara 23 79 derê xist bo avakirina lijneke bi serweriya Birêz Kerîm Xan United bo lêkolînê û cem'kirinê û parastina dokumenta bo haziriya ya dadgehê. Piştî wan seredanê Kerîm Xan û saziyên nêvdewletî û muesesatê manî dîtî û û qesta Kurdistanê kirî û Serokê Herêma Kurdistanê dîtî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dîtî û Serok Barzanî dîtî û muesesatê manî dîtî gehiştine wê qenaetê piştevanê avakirina mehkemeke ya mehelliya Kurdistanî ji bo sizadana wan tawanbarên ewên ferman û cînosayd anî ser Êzdiya. Îro şikir pesend û piştevaniya UN diyara ev mehkema hatiye hatiye biryardanê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê û qewla ev proje here Parlemanê Kurdistanê û ez piştrast im Parlemanê Kurdistanê erkekî wî ye niştîmaniye vî projeyî pesend bike ji bo bo xizmetkirina wî xelkê lê qewmiyayî û wergirtina maf û tewîz û sizadana tawanbarên ew cînosaydanî ser Êzdiya. Belê belê kay xwe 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 xwe. Belê ez dixwazim pirseke din bikim. Tu haydarî rewşe yanî axiftinê te zanyarî ne ji bo ku bîner pêtir tê bikim taybetî pêkhata Kurdên Êzidî. Yanî Kurdên Êzidî rastî gelek meonatan, rastî gelek derdeseriyan bûn. Ne wisa bi taybetî jî piştî 2014an. Vê gavê nêzîkî 16 hevdeh kempan li Duhokê û Zaxo akincî ne. Ji bilî gelek deverên din yê dî gelû. Piştî yanî gelek bêserûşîn in jî gelû di çarçovê kabînaneyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê planê ne bo pitir xizmetkirina vê pêkhatê çi ne? Zanî ew êş û arîşên cînosayda Şingalê şûn xwe ve hêlayî di nav Şingaliya de zor in ew êş û arîşe. Barê hikûmeta Kurdistanê barekî giran e bes em zanin ne Şingalê û ne Êzidiya bi giştî bedîlê Kurdistanê û hikûmeta Kurdistanê nîne. Eva heft sal in çi kul û halê heyî Li gor wê jiyana derdeseriya awareyê ya Şingalî tê de jîn, her ew barê giranê derdeseriya Şingaliya û awareya Şingaliya ew barê giran ser milê hikûmetê û saziyên hikûmetê û taybet parêzgeha Duhokê. Hikûmet erkekî xwe yê netewî, însanî, niştîmanî zane, barê herê giranê Êzdiya hilgire û kesî jî pê çênabe vî barî hilgire ji bilî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Herçende wacibê Iraqê ye, wacibekî siyadî Iraqê ye çi evê mehkema îro hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar serdayî viya hikûmeta Iraqê ev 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 mehkema ava kira ji rûyê siyadî ve ji rûyê qanûnî ve diviya diviya ev ev awareyên Şingaliya pitir hikûmet li halê wan bipirsiya hikûmeta Iraqê Lê her çende hikûmet bi erkê xwe yê pêwîst ranebûye lewma hikûmeta Kurdistanê çi ku li ku halê heyî neçar e û mecbûr e vî barî hilgire. Barekî giran e. Belê. Deverên 140 û taybet Şingal îro roj Belê belê Şêx ez ê behsê rewşa Şingalê jî bikim. Mebesta min e behsê rewşa Şingalê bikim. Rêkeftina Şingalê heye. Bi asayîkirina rewşa Şingalê. Ku xelk zivira Şingalê. Taben di nava kempa Şariya de beriya çandekê me bername kir. Bi sedan malbat rojane vedigeriyan dema ev rêkeftin hatiye kirin. Lê dema rêkeftin hatiye tatîlkirin ew ê li Şingalê jî hez dikin careke din zivirine nava kempan. Jiyana nava kempan bi wan xweştir e ya Şingalê. Gelo bo rêkeftina Şingalê tetbîq nabît, cêbecê nabît? Kî sebeb e? Kaka kar gor raportên UN û saziyên UN rast e xelkek ka çawa çoya Şingal careke dî vedigere jiyana kampa çûka ne aramî heye ne istiqrar heye ne jiyan heye. Mixabin ew rêkeftine kirîla çareseriya êş û azarê Şingalên, kirîra peydakirina aramiya Şingal e, kirîla zivirandina şer'iyeta îdara Şingal e, Kilîla rêvegeriyana baweriyê ye bo Şingaliya bi xwe, lê ew rêkeftin navbeyna Bexdayê û Erbîlê çêbûye, sed mixabin ew ecindaya Şingalê ne ne siyada Iraqê qebûl dike û ne siyada Herêma Kurdistanê qebûl dike, lewma rêkeftinê qebûl nake û asê dike, heta niho jî ew rêkeftine ser kaxezê neçûye ser erdê, lewma nê. Ev rewşa aloza îro li Şingalê bûye bûye êşeke mezin û û vê rêkeftinê pesendeke nêvdewletî ya UN û ya Amerîka û welatên zilhêz hemiyê wergirtiye. Hemî dinya dibêje em vê rêkeftinê qebûl dikin. Tenê ew ecindayê Şingalê vê rêkeftinê qebûl nake û Şingal û Şingalî qurbanî ne. Belê, zor birêz Şêx Şemo, şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo karûbarên Êzidiyan û di heman dem de Serokê Bingehê Laleşê Roşenbîrî. Gelek spas Şêx. Yala bixêr bî.